ئەڤڕۆ زەنگا ساڵا نویا خاندنێ لێ گوندên کوردنشینên سنوورê Nahya Başîkê hat lêdan. Gundê Duberdan ku bitinê 1 kîlometr lê sengerên pêşmerge û çekdarên Daişê dûr e. Bo sala siyê berdewamî da proseya xandinê. باڵێنمان دابوو کە بەردەوام لە پرۆسەی خوێندن بۆ زانیاریشم قوتابخانەیە بریتیە لە 150 قوتابی و 4 مامۆستای فەرمیە 2 مامۆستای گرێبەستە ئەویش داوا دەکەین کە ئێمە بگرین بە فەرمی وەکو پەیامێک بۆ ئێوە و دەمێ ئاماژەش بکۆم تەنیا 1 کیلۆمێتر ئێمە لە بەرەکانی جەنگ دوورین. هەرچەندە بەشێک ji mamostayên Sunûrê parêzgeha Duhokê digel lêdana zenga sala nûya xandinê dest bi baykot û xirvebûnê kirin. Lê li Sunûrê perwerda berdaraş li ser cem xwendingehan dewam dest pê kir. Umêddewarên hemû mamostayan qonaxekî zor dirêjman birîwe qonaxekî kem mawe bigeyne bi destewînanî amancekeman umêddewarên tehemûl û sebr û îradeyan ziyadtir bît û beqûwetir bît we pêşmerge asa nehê li nawendekanî xwêndin çol bikirêt û baykotî xwîndin bikin çunke qutabiyekanman ewane piyawî ayînde ne. Lê her şeş gundên Kurdnişînên Sunûrê Nahya Başîkê zenga sala nûya xandinê hat lêdan ku her şeş gund nêzîkî sengerên pêşmerge û çekdarên Daişê ne û rojane guh li dengê çekên şerî dibît. Rengê ev sala jî prosa xandinê bo xwendekarên vê deverê ya bêgirifet nebêt ji ber ku pê diçe di demekê nêzik da operasyona kontrolkirina Mosilê dest pê biket. Ev e di demekî da ye ku demê 2 salane xwendekarên van gundan di nav şer û pevçûnan da berdewamiyê bi prosa xandinê didin. Taif Goran NRT Gundê Duberdan li Sunûrê Nahya Başîkê.